Şeva xweş bê ji bernama Rava şeva xweş bê temaşevan hêja. Carek dî em li pêşberî we ne. Em dixwazin di vê mijara xwe ya bernama îşev de li ser kar û xebatên hevpeymana civakî piştî ku hevpeymana civakî ya ku 134 xalan pêk tê hate erêkirin niha dengvedana wê di nava civakê de gotûbêjê wê têne kirin. Em dixwazin li ser kar û xebatên wê û naveroka wê gotûbêj bikin. Xalên sereke tê de girêdayîn peywendiyên ji derve, girêdayîn avakirina civaka, civaka siyasî û ya exlaqî û her wiha babetên girêdayî hevpeymana civakî. Her wiha îro li saet dehê sibehê heta vê gavê kongrê çaremîn yê MSD'ê hat tê lidarxistin. Em ê li ser naveroka kongra çaremîn jî em ê rawestin. Em destpêkê bi xêratina mêvanê xwe dikin. Mêvanê me yê rêya Skype'î Mistefa Ehmed, çalakvanê siyasî. Her wiha Bekir Hec Îsa, endamê Komîteya Sazkirina Hevpeymana Civakî. Her wiha ji bajarê Reqayê Xebat Mihemed, endamê Meclisa Hevserokatiya MSD'ê. Hûn bi xêr hatin. Em dixwazin pirsa xwe yekemîn girêdayî Kongra Çaremîn ya MSD'ê ji birêz Xebat Mihemed endamê Meclisa Hevserokatiya MSD'ê. Birêz Xebat Kongrê Çaremîn yê MSD'ê niha heta vê gavê jî tê lidarxistin. Hûn wek li wê dê hazir in amade ne tevlî kongrê bûne. Hûn cudabûna Kongrê Çaremîn yê MSD'ê ji Kongrê Sêmîn û naveroka wê hûn çawa dinirxînin? Spas ji we re. Rast e niha em hîn Kongrê Çaremîn yê MSD li dar e. Nirxandina vî kongrî di vê qonaxa gelek hestiyar de ya ku li dar dikeve. Bi rastî nîşanên wê herî giring hene. Nexasim ku diruşmin herî bi nerx bilind xwedî kirine û raştiyê de, raştiya barê wê na, Yekîtiya Sûriya bingeha çareseriya siyasî ye di Sûriya nenavendî de. Ev kongir di piştî derengî ket bi rastî ji ber rewş û rewşa awarteya ku welatê me Sûriye tê re derbas dibû. Mesed wek xwe terih dike wek projek siyasî seranserî Sûriyeyê wek sêhwanek siyasî ye ji hemû Sûriye re li ser tevayiya cografya Sûrî. Di vê qonaxa hestiyar de ya ku tê lidarxistin ku wek xetimandinek siyasî heye seranserî Sûriyeyê, Kongrê Çaremîn yê Mesed tê lidarxistin. Bi xwe re bi hewldanin hene li cem Mesed ku bikaribe rêya çareseriya siyasî wek nêrînên xwe, wek dîtinên xwe, wek proja xwe bide qebûlkirin seranserê Sûriyeyê. Birêz Xebat niha we got MSD yanî ji bo pêşeroja Sûriye, ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûriye giştî ji destpêka avabûna heta niha jî kar û xebat daye meşandin. Niha di vê di vê guher di vê kongrê de ji bona ku MSD karibe hê bêtir aktîftir, çalaktir cihê xwe bigire û wek ku enternatîf e ji bo çareserkirina pirsgirêkên Sûriyeyê. Çi gotûbêj hatin kirin, çi nîqaş hatin kirin, wê demê pêş de çi werê kirin? Tiştê ku niha dibin di kongreya çaremîn de bi encamê bi şopandin û kar û xebata me ser meda sala ye. Her wiha kongreyê çaremîn Berdewamiya proja Mesed e ji ya ji ku ji 2015 de li kongreyê yekemîn li Dêrikê hatî lidarxistin. Lê qonax ji qonaxa ferq dike û cudabûna van qonaxa yanî ew astengiyê dihatin pêşiya Mesed di kar û xebata wê nade ji ber Sûriya bi tevayî. Ew xetmandina siyasî ya seranserê seranserê Sûriyeyê dibû û. Ku di wê emeliya siyasî ya ku Sûrî tê de bûn nûnertiya Mesed tê de tune bû. Ew yanî ew şikestî bû ew emeliya siyasî bê nûnertiya Mesed. Em wek Mesed em vî rengî dinerxînin û em dibêjin ku berdewam berdewamiya vê vê vî karê ku dibû bi bi nebeşdariya bi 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 projek gelekî giring bingeha wê na jî rêveberiya xweser û û hêzên Sûriya Demokratiyê ku berevanî di ber herêmê û ber Sûriyayê bi tevayî de kirî û karî DAIŞ ya ku herîm bi hêza herî radîkal û muteterif bû di Baxozê de bişkînê. Ew serkeftin ji Sûriya bi tevayî re tê hesabkirin. Ev serkeftiyên serkeftinên ku rêveberî dike seranserî bi herêmên ku di bin siha rêveberiyê de destkeftiyên Sûriya ne bi tevayî. Em dibînin ku nenavendiya Sûriyayê bingeha wê proja rêveberiyê ye. Mesed wexta vî projeya bi vî rengê ha bi kar û xebatek berdewam dike dixwaze ku yanî dawiya krîza Sûriyê vê karîseta li Sûriyeyê diqewime ser me da zêdeyî 10 salan bi dawî bibe. Ev proje bi yanî proja Mesed bi xwe re çareseriyê ji gelek dozên nehatîn çareserkirin yan jî rêya çareseriyê ji xwe re nedîtibûn di Sûriyek navendî de. Yan projeyên ku dihatin dihatin li rojevê ji aliyê hêzin nedikarîn nûnertiya Sûriya bi giştî bikin. Projen kêm bûn û ew proje destê dewletên yanî gor berjewendiyên dewletên dîtirê dihatin raxistin û dihatin pêkanîn. Mesed wek wek projek siyasî Sûrî bi îrada Sûriye li dar dikeve, di di cografya Sûrî de li dar dikeve. Delalatê li derxistina wê na li bajarekî wek Reqayê beriya çend sala dihat binavkirin Asîma Xîlafê. Ev bi tevayî Nîşanê wê siyasî hene, dibêjin ku Mesed wek belkî yanî proja siyasî, îtarek siyasî ya yekemîn e di seranserê Sûriyeyê de ku dikarê bingeha guhertina demokrat di Sûriyeyê de pêk bîne. Belê. Birêz Xebat niha Mesedê ji avabûna xwe heta roja îro çiqas karî partiyên siyasî bînî gel hev hêzên dijber yê mu'tedil yê muarada mu'tedil em bêjin giştî çiqas karî di bin sîwana yekparebûna Sûrî de an ji bo bêhtir aloziya Sûrî hê bêtir kûrtir nebê dawî li şer û aloziya ku hey bibê û çareserî pêk were. Mesedê heta niha gavên ku avêtina çi bûn, astengî çi bûn, ji niha û pê ve ji wê kongrê şûn de wê karibê ji bo pêşeroja Sûriyeyê çi bike? Belê pirsa gelek giring e ku Mesed di kongreya xwe yekemîn de di 2015 an di Dêrikê de hatî lidarxistin heta 2023 an kongreyê wê çaremîn nîşana xebat û kar û xebata wê na çiqasî kariya xwe bi Sûriya bidê qebûlkirin. Ez dikarim bêjim ku gor nerxandina me ji karê Mesed re di vê qonaxa talî de Mesed karî bibê edrêsek herî giring ji opozisyona Sûrî bi tevayî re. Karî bibê reqemek gelek zehmet di muadela Sûrî de bi tevayî. Ew yanî danûstandinên ku dihatin kirin ku Mesed baweriya wê ya herî xurt bi guftûgowan di navbera Sûriya de bi giştî û ji encamên wa guftûgowa ku projeyên siyasî derkevin bikarbin çareserîk siyasî bibînin ji Sûriyeyê re. Dest pê dikira ji hîwaratên ku li Tebqayê û Eyn Îsayê û Kobanê li dar ketin. Û her wiha kongreyên Mesarê ya ku dihat binavkirin û hat naskirin bi Mesarê Stockholmê hazirî ji kongrek ji hêzên hêz û partiyên demokratên Sûrî re. Di qonaxa dawî de di van her sê salên derbas bûyî de Mesed karî xwe bidê qebûlkirin wek projek Sûrî bi giştî û karî danûstandinekî pêk bînê di navbera hêz û şexsiyatên demokrat ên Sûrî de. Her yek ji wana nav û nîşanek e, her yek ji wana mirov dikarê bêje edrêseke bi kesatiya xwe, bi hêza xwe, bi simeta xwe. Mesed karî xwe bigihîne va kesayetiyan û van teyaratan û van partiyan di encamê wê nade me di vê kongreyê de me zêdeyî hêzek siyasî erê kir ji tevlîbûna wan di Mesed de. Ji xeyna ku di vê qonaxa derbasbûyî de kesayetiyên siyasî navdar tevlî Mesed bûn ji beriya kongir kongrê me yê niha li dar. Ez dikarim bêjim ku Mesed karî ji kongrê xwe yê sêyemîn heta kongrê xwe yê çaremîn xwe bide qebûlkirin seranserê coğrafya Sûrî di hemû muhafazatên Sûrî de û xwe bibîne proja herî muhim û herî giring ji çareseriya krîza Sûrî re. Ev di nirxandina kongira çaremîn de ya Mesed de bi berpirsyarî herî mezin e ji Mesed re û rojên bê jî yê hewceyî kar û xebatek xurttir bin li ser bingeha ku Mesed bibe projek ji Sûriyan tevan re. Em spasiya we dikin endamê Meclisa Hevserokatiya Mesedê Birêz Xebat Mihemed. Em ji kongrê we re serkeftinê dixwazin. Gelek spas. Sağ ol. Em derbasî cem mêvanê xwe yê Kobanê bin. Birêz Bekir Hac Îsa endamê Komîteya Sazkirina Hevpeymana Civakî. Birêz Bekir hûn bi xêr hatin bernama rave. Niha te dê em nîqaşên girêdayî hevpeymana civakî dikin. Hevpeymana civakî xalên sereke ku tê de hatine nîqaşkirin gelek xal bûn. 134 madde hebûn. Gelek jê girêdayî avakirina civaka exlaqî û siyasî ser esasê pîvanên yan ilkeyên nûjentiya demokrat li beremberî nûjentiya kapitalîst ya resmaliyet yanî. Niha hûn ser vê madeya sê ya ku di hevpeymana civakî de cihê xwe digirê. Ji bo avakirina civakekî exlaqî û siyasî yan ji bona ku civak karibe li hemberî nûjentiya resmalî yan hedesa resmaliye li ber xwe bidê tekoşîn bike û civakekî exlaqî û siyasî ava bike pêwîst e çi werê kirin? Şev baş ji hemû karmendê qina rojê ava re û ji mîvanê te re. Deng tê? Rast e rast e dengê te tê. Dengê xwe biçekî rake deng tê. Deng tê birêz birêz Bekir. Ew hebû. Careke din em dibên şev baş ji hemû karmendê Rojava re û ji mîvanê te re. Di serî de em kongra çaremîn a Mesedê em li gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî û hemû cîhanê em pîroz dikin. Ev kongra di merhelakî gelekî hesas de îro li dar dikeve ye. Em bi hêvî ne ku kanibe pirsgirêka Sûrî kanibe çareser bike. Ji bo serrastkirin ez ne endamê amadekirina Komîta a Peymana Civakî me lê ez endamekî ji qanûnsaz im, ji Meclis Teşrî'î me. Em hemî zanin Peymana Civakî a vê talî ku hatiye erêkirin. Ew jî berhemek bû, nîtacek bû ji fikir û felsefa netewa demokratîk bû yanî. Peymana civakî gelek madeyê xwe ji peymana me yê civakî a yekemîn digire û a gelekî ji destûrên ê welatên pêşketî ê wek Swêsera ê Swêd ê beşek ji ê Iraqa federal, beşek ji dewletên Ereb ê federal. Em kanin bibêjin peymana civakî kanibû a nû hemû pêkhatî û ol û sazî û di bakur û rojhilatî Sûriyê de kanibû berhemêz bikirina. Ji ber ku merhele vê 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 dixwaze yanî peymana civakî a ku em kanin bidin nasîn di bîtir were naskirinê kanibû rolekî gelekî girîng bi nenavendî dê yanî her muqataak kanibê rola xwe kanibê bilîzê yanî ev bi vî rengî tê naskirinê. Rast e 134 madê wê hebûn. Lê ev madana her madak gor yanî tearida wê bi bi siyaseta civakî a exlaqî re tune ne. Ji ber ku li ser wî esasî ji bo avakirineke civakekî exlaqî, civakekî siyasî li ser wê xwe dide nasîn. Yanî wek beşî diplomasiyet ez hinekî di beşê diplomasî de ez dikanim ji te re bibêjim yanî di eqdil îctîmaî de em hemî zanin yanî elaqatê têkilîn diplomasî di mefhûma dewleta qewmî de yanî li ser esasî ribh el e'zemî ye yanî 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 hatibû naskirin ku Elaqatên siyasî û yên elaqatên diplomasî mabêna du dewletan berî şer çêbibe ji bo şerek nayê kirin yanî. Bi vî rengî elaqat dihatine têkiliyên diplomasî dihatine naskirinê. Lê ema ku ew şer ji bo berjewendî dewletê de be, ji bo karê wan tê de hebe, ribhê wan tê de hebe yanî elaqatên diplomasî rola xwe nikanbû tê de bilîsta yanî. Yanî di esas de ku dema ku ribh el ezemî ku ribh ji bo dewletan ku hebe ti carî ti rola elaqatên diplomasî tê de tune. Lê ema di fikir û di felsefa netewa demokratîk de û gor peymana civakî a netewa demokratîk elaqatên me diplomasî de bîtir berjewendî civakê ew esas esas digire yanî Gor berjewendî civakê ji bo avakirineke civakeke exlaqî, civakeke siyasî, ji bo aramî, ji bo aşetî, ji bo wekhevî di mabêna civakan de, di mabêna hemû pêkhatiyan de ku were avakirinê yanî bi vî rengî ye yanî di hindir peymana civakî de di esas de yanî Birêz Birêz Bekir Hec Îsa, niha te ji bo mesela peywendiyên derve an eleqatên diplomasî Te got bêhtir tu duwî milî de kar dike ew dikê. Niha beşek jî te dî madda 106 hebû encûmena peywendiyên ji derve. Ya eleqatên derve yanî xaricî ew yê derve. Heta niha kar û xebatê ku hatiye meşandin bi çi bi çi şêwazî dihat meşandin di hevpeymana civakî de ji bo baştir karibin peywendiyê me ji derve li ser wek te ji de anî ziman li ser esasê felsefa netewa demokratîk ser bingehê ku xizmeta civakê tev were kirin. Ev peywendî heta niha çawa hatine meşandin ji niha û pê ve di hevpeymana civakî de jî cihekî hatiye dayîn wê çawa were kirin ji bo encamekî baş were girtin yanî. Mesela niha Bakur Rojhilat Sûriye gelek êrîş rastî gelek êrîşa tê. Êrîşên dagirkeriya Tirkiye, êrîşên gelek hêzên dî hene. Êrîş tê kirin, guhertina demografîk çêdibe, binpêkirinê mafê mirova çêdibe. Ev giştî ji bo ku di eleqatê diplomasî de mirov dikaribe baştir aktîf ew bibe yanî. Wê çawa kar û xebat were kirin? Yanî niha di berê de jî berî peymana civakî a nû de jî dîsa di eleqatên me yê siyasî de, eleqatên me yê diplomasî de li ser esasî eleqatên civakî bûn. Civakî bûn li ser esasî felsefa netewa demokratîk. Lê hema dîsa wek em di diplomasiyetê de, di eleqatê xwe yê siyasî de. Me nikanbûn destkeftiyê me leşkerî û destkeftiyê me li ser erdê me di warî diplomasî de me nikanbû wergeranda warî siyasî û destkeftîne li ser wa esasana me kanibû bi dest xwe xistana. Hinekî di warî diplomasiyetê de lawaziya me hebû. Yanî mixabin di mesela diplomasiyetê de hinekî tecruba me, hinekî rola me, hinekî hinekî yanî tê de zeîfbûn zeîfbûn hebû yanî ser vê esasî. Wan hemî zanin destkeftiyê di dest me de di warî leşkerî de, li warî ser erdê me şerê terorê jî kiriye, me şerê teror Me cîhan gî ji xetera terorê yanî me yanî ser wan rakiriye. Ji bo vê xizmeta me di wek Bakur û Rojhilatê Sûrî ji hemû cîhanê re bû. Lê mixabin me di warî diplomasî de em nikanbûn me ev destkeftiyana wergerandana wergerandana warî siyasî û destkeftine siyasî heba. Ev mixabin ev gerek vê em îtîraf bikin lê lê niha jî niha wek gor peymana civakî berî gişkan gerek tu akademiyatê xwe ava bikî. Tu kesên ku pispor tu kanibî kesên kulliyatê ilûmê siyasî tu akademiyan ava bikî, di hundir akademiyan de tu endamê xwe jî tu perwerde bikî çawa ku tu kanibî Têkilî xwe û eleqatê wî tu bi derve re xort bikî. Mixabin yanî diplomasiyeta me hinekî di vê de zeîf bû. Gerek endamekî diplomasiya te destpêkê gelek ziman gerek zanibê. Gerek têkilî xwe gelekî fere bin. Mixabin em di vê de hinekî zeîf bûn. Em bi hêvî ne ku avakirina akadîmiyan li ser esasî Perwerde ji bo endamê nû ku kanibin karê diplomasiyetê ku kanibin bikin, ev wê gavekî mez gavekî bê ku kanibin em hîn eleqatê xwe diplomasî em hîn kan re bikin. Yanî bingeh heye, destkeftî li cem me hene. Îro em xwedanhêz in û em îro yanî çareserî li cem me ye. Yanî îro rewşa Sûriyê di hundir aloziya Sûriyê de ku ne muarede ne rejîm û heta roja îro hêza çareserî îro ku li cem tune ne. Yanî îro wek proja me û îro sîwana siyasî ê ku îro me hemiyan temsîl dike MSD ye. Em bi hêvî ne di va kongrê çaremîn de ku em kanibin MSD kanibe hîn bîtir kanibe temsîla hemû partiyên siyasî û hemû destkeftiyên me û hemû pêkhatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku kanibe yanî întilaqek be, gavek be ku û hêza xwe ji kongra xwe ya çaremîn ku kanibe bigire bîtir eleqatan fere bike. Birêz Birêz Bekir Hacî Îsa em ê werin em ê vegerin cem we. Em ê niha vegerin cem we. Me gotina we birî. Em ê niha vegerin cem we. Mêvanekî me dî li ser Skype'ê heye ji li Ewropa Mislim Ehmed çalakvanekî çalakvanekî siyasî. Birêz Mihemed Birêz Mislim Ehmed hûn bi xêr hatin bername rave. Niha ez barim hevpeymana civakî we hinekî hûn şopênin. Xalên girêdayî hevpeymanê 134 xala pêk tê û gelek babeta digire nav xwe. Me got girêdayî avakirina civakek exlaqî û siyasî, her wiha mafên siyasî û aborî û çandî û li ser taybetmendiyên dîrokî û avakirina demografiya herêmên kurdî, her wiha li ser meselê azadiya raman û û siyasî ji bo hemû gel û pêkhateyan û avakijê avakirina partiyan û û daxwaziyê xwe yên kar û xebatê. Ser va mala made gelek hene, gelek made hene. Li ser va madê me rêz kirîn em dixwazin hinek nirxandinê we jî bigirin dervey barî de. Berî her tiştî êvar baş ji we re û ez we spas dikim ku em kirine mîvanê vî bernameyê. Bi rastî ev peymana civakî ya dawî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê em li hemî azadîxwaz û û aştîxwazên dinyayê û Rojhilata Navîn pîroz dikin. Bi rastî me hinekî xwend û me lê nihêrî. Yanî çawa mero bibêje modern bû, li gorî berjewendiyên gelê Sûrî bû. Ti gel û ti mafê ti aliyên ku di Sûriyê de jiyan dikir binpê nekiribû. Wekî ku ji roja yekê de ku MSD wek Meclis Sûriyê Demokratîk wek Yekîniyên Parastina Gel piştre bû Hêza Sûriya Demokratîk ku îstibariya xwe em aliyê siyemîn in, em çareserî ne, em azadî û aştiyê ji gelê Sûriyê re bê ku em cudahî bixin di nav wan de. Me ev hemî xalana tê datîn bi rastî tiştekî yanî gelekî bi serkeftî bû, gelekî pîroz bû û gelekî bihêz bû û xalên tê de hatî nivîsandin jî gelekî bi terazûyî bûn ku mero dikane li ser wî esasî kar û xebatên siyasî û diplomasî bike û Hêza Sûriya Demokratîk ew MSD Yanî xwe diyar kir çareserî li cem wê ye. Ji ber ku yanî tu alî di Sûriyê de zêdetirî 10 sal ne Sûriyê de şer dibe, tu aliyan nikanbû ev axaftinên ku dikirî ew proje nikabû pêşniyar bikirana. Hinek ji wan bûn çete, bûn diz, bûn xizmetkarên dewletên derdoran li gorî wan şerê Sûriyan bi xwe kirin, axa xwe binpê kirin, hinek destdirî jî li ser xelkê xwe kirin, her wiha alî din jî ew jî wek e. Lê Sûriya Demokratîk û me sermedî bi çi awayî dikanibû gelê Sûriyê bike yek, dikanibû di nav şer de, yanî tu jî dizanî û xelkê me hemî dizane ku Bakur Rojhilatê Sûriyê di serdema şer de hate zayîn. Di serdema şer û tevliheviyê awa berjewendiyên navdewletî tevî wê jî tu bala xwe didî kî aramiyak li wê derkê heye, aboriyek heye, binesaziyak heye, saziyek heye, hêzek heye li ser zemînê ku ewna hemî pelik dikanibûn bi wê zanebûna xwe û wê ku pişta xwe bi gel girêdan û wê ku ewna rêva dibirin darî jî ew ê civatê bû. Li gorî wê tev digeriyan, li gorî wê kar û xebat dikirin ku hemî pelik kirin dest xwe û bi rastî jî eva pelikên siyasî di dest wan de gelekî baş di wan nîgah dîn hevalê min got di warê dûbilmasî de em hinekî qels bûn na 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 yanî tu bala xwe bi rewşa Rojhilata Navîn de û Sûriyê de bi taybetî û pirsa Kurdî de û rewşa ku em tê de jiyan dikin tê binêrê Gelek serkeftinên hane yanî wekî dibêjin nemûzecî bi ser bi ser xistin. Yanî îro ev ev peymana ya civakî ya dawî ya ku daxwaza xelkê Sûriyê hemî bû dema ku daket kolanan azadî, wekhevî, biratî dixwast îro xweseriya demokratîk dikanibû ev tişta li ser zemînê bida wan. Li ser rast e ne ser cografya Sûrî gişkî lê îro em dinêrin xelkê Sûrî hemî wê qebûl dike yanî îro li kîjan aliyê Sûriyê dinêre yanî xelkî dina yanî wekî dibêjin tiji bû ji wa derewên opozîsyona ya ku bûyî xizmetkarê Erdogan û bercewendî û yê Esedê ku bûye bekçiyê bercewendî Êran û yên hinek aliyên din. Lê Hêza Sûriya Demokratîk di warê leşkerî de me dî çawa herêmên hemî netewan parastin bê ku destdirêjî bê kirin, bê ku bê ku zilm û zor li wan bê kirin di aliyê siyasî de jî me dî çawa. Na birêz birêz Mislim Ehmed birêz Mislim niha we gelek tişt anîn ziman hevpeymanekî baş e ji hemû milî ve wek anî ziman lê gelek astengî hene ji bo ev hevpeyman pêk were astengî yani astengî pir in. Em bêjin di milê hişmendî de, di milê fikrî de, di milê civakî de, di milê binesaziyê de çiqas çiqas amadekarî û hazirî pêwîst in ji bona ku ev hevpeyman were pêkanîn. Erê gavekî baş e, hatiye erêkirin. Tiştin nav de jî ji bo pêşeroja hemû pêk hateye. Mafê mafê wan diparêzê. Lê heta ku ev pêk were pêwîst e çi were kirin yan jî em karin bêjin astengî çi ne, zehmetî çi ne pêşiya vê hevpeymanê ku pêk were ser erdê? Bi rastî yanî ev ev hevpeymana civakî dema ku bi xelkê ji xelkê re bê şîrovekirin bi rastî. Girêdayî bi hêza Mesedê de ye, ew bi hêza Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî ye. Lê hêza wê li ser erdê heye wekî me anî pêlikirin û anî ziman ku di serdema şer de zanibû ku dikanibû hemî qonax derbas kiranan hûn dizanin ne tenê çetan şerê me kir, ne tenê rejîmê şerê me kir, ne tenê dewletên hane di Rojhilata Navîn de mîna dewleta Tirk de hinekî Îranê jî destwerdan hebû hemî kes şerê wê kir û çiqas peligên mezin di dest wan de bû evana gişkî bi kar anîn. Ew qonaxa hane ku mero ji xweseriya demokratîk bitirsê derbas bû, îro ev qonaxa civata wekî dibêjin peymana civakî hîro xelkê Sûrî yanî xelk berê me anî ziman yanî zikreş bûye ji derew û bêbextiyên aliyên din. Ji bo vê awî xelk dinêre ku ev tişta ji wan re çareserî ye yanî ku çareserî li ser hêza cem hêza Sûriya Demokratiye ne. Ji ber ku bi şev û roj tevî dorpêçkirin, tevî hemî tiştî ku xwestin hema beravîtinekî çûçik, hema şindamayîn gavekî biçûçik li ser hêza Sûriya Demokratîk li kî ji alî de bigirin, ew li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûrî bigirin, nikan bû pêgihîştane. Îro jî em dinêrin yanî em bala xwe gelek didin ser ragihandinê ku çawa Ew hemî aliyên hane ew tenê yên beravêtî ku bi çi awayî êrîşî vê dikin ji ber ku tiştek di dest wan de nemaye. Îro xelkê Sûriyê îdina gihîştiye wê baweriye ku yanî çare li ser hêza Sûriye demokratîk e. Aramî heye, aborî heye, binesazî heye, demokratî heye û zagona wê jî tu carî cudahî û ferqê nake di navbera we hemî aliyan. Ji bo vê hawî jî Ew astengiyên hane ku em dibêjin li pêş Herêm Bakur a Rojhilatê Sûriyê yanî di hinekî demên çend salên berê de bû. Îro Hêza Sûriya Demokratîk yanî bala xwe bi dinê de Rojhilata Navîn jî hinekî eva tevliheviyên li wê derkê dibin û guhertina li wê derkê dibin. Îro li ser ev cografiya stratejîk yekî cografiyekî Sûriyê kî bi xwe rêxistin kiriye. Kê hêzekî leşkerî disiplîn bi hev de girêdayî di dest wan de heye. Kê cografyeke dewlemend û stratejîk dest wan de heye, hêza Sûriya Demokratîk û hemî kesî li vê li kesên bihêz digerin. Ji bo vî hewî jî him civaka navdewletî him gelê Sûrî jî wê vê tiştê qebûl bike ji ber ku ev xalên û û kar û xebata ku Bakur Rojhilatê Sûriyê dike dikanibû gelek serkeftî û bercewendî xwe û yên gelê Sûriyê biparasta. Pîvanên wan tenê û civakên wan û hev kongra wan e Mesedê li Reqê. Yanî tenê li ser esasê bercewendiyên parastina gel dixebitin. Bercewendiyên gel di Kurdan e li wê derkê gava davêjin, li wê derkê dayînstandinên siyasî dikin, dayînstandinên dûbilmasî dikin. Ji bo vê hawê bi ser keftin. Birêz Müslim, Birêz Müslim em ê vegerin cem we. Niha em dixwazin ji Birêz Bekir Hac Îsa jî hineke dî ser hevpeymana civakî. Te dî me gelek xalên hevpeymana civakî me rêz kirin. Meselê civakekî çawa ava kirin. Di milê exlaqî, milê siyasî, milê îradaya civakê ava kirin, îradaya civakê derkeve pêş ji bo civak karibe temsîla xwe bike, nûnertiya xwe bike. Yani bi xwe xwe meselê hilbijartinê de, meselê parastina mafê xwe de, di meselê karê diplomasî de, di meselê ewlekariya xwe de di gelek xalên girîng hatine hatine bicihkirin di hevpeymana civakî de. Lê ji bona ku ev hevpeyman bêhtir cihê xwe bigire pêwîst e çi were kirin? Nîqaşê wê, danûstandinê wê li ser çi bingehî, ser çi esasî yan jî em bêjin di nav civakê de civak divê çawa vê hevpeymanê bigire dest yanî? Yanî nihanî gelê me ev bû bi salan e di siya rêveberiya xweser de perwerde dibe ye. Lê ji bo bîtir em kanibin peymana civakî di warî pratîkê de em kanibin pêk bînin, ev yek jê şîrovekirina peymana civakî. Yanî û niha jî wê dest pê bibe ye, wê wek pirtûkeke biçûk peymana civakî wê bela be ye. Ji hemû saziyê me re, ji gel re, di riya komînan re kanibin şîrove bikin û hemû bendê wê werin naskirin. Yanî em esas de em digirin ku kanibin em bi qerarê û biryarê hindir peymana civakî de hatî standinê ku kanibin bi gel re kanibin pare vekin, va jî li ser esasî perwerde, perwerda civakê di perwerda sazî me, perwerda komînê me de em kanin perwerde bikin. Ji ber ku niha di peymana civakî de komîn esas digire û me got hemû selahiyat jî hatine dest dest komînê ye. Yanî îro komîn kanê însanên xwe ji bo însan hemû kes di cî xwe di mecalisan de bigire yan ji heyat tenfîzî de bigire yan ji hemû di saziyan de ci bigire erêkirina xwe ji hindir komînê digire. Di vir de em em kanibin komînê çalak bikin. Yanî endamê komînê çalak bikin. Ê me em hemî zanin proja me, proja netewa demokratîk rekayê zewê esasî yek jê komîn in. Mixabin heta nihanî komîn me yanî baş heta niha tefîl nekirine ev ev jî wek rexnê yanî em dikin. Tefîl bibe ji bo baştir cê xwe bigire pêwîst e çi were kirin? Mesela te anî ziman te got meselê komîna û meclisa û gelek karê dî xebatê dî li hewa mane. Hene bes naveroka xwe tijî nînin. Sedemê wê çi ne û ji bo ku baştir pêk were yanî ji bo ku dewam bibe yanî. Yanî yanî yek jî di hindir komînê de kesên hane çalak Kesên ku kanibin rêveberiya komînê bikin, yanî komîn temsîla civaka me dike, temsîla civaka exlaqî, siyasî a ku em li ser kar dikin, em vê bikin. Em yek jî komînê xwe kanibin xort bikin. Rêxistina komînê em kanin xort bikin. Hemû beşê di hindir komînê de em kanibin pêk bînin. Di hemû warî de, di warî parastinê de, di warî xizmetguzarî de, ji warî tenduristî de, ji warî parastinê de em kanibin hindir di komînê de. Ji ber ku em komîn esas digirin ku kanibin peymana civakî ya komînê re derbasî nav gel bibe ev yek jî. Ê didiyan kanibin em kanibin yanî wek bi şefafiyet bi gelê xwe re pare vekin. Di hindir saziyê xwe de yanî em kanibin însanên ku gor merheleyek ku kanibin merheleyê temsîl bikin em kanibin di wan di saziyê xwe de em bi cih bînin yanî û bîtir jî ser perwerde yanî me got dema ku me got di warî diplomasî de avakirina akademiyan lê beşî rêveberî de jî akademî ji me re lazim in ku hindir akademiyan de em kanibin kesê ku rêveberiya ji bo ji gel re dikin cî xwe di mecalisa re digirin di hemû heyatê me de digirin ku perwerdekirî bin ku kanibin guherandineke hişmendî di peymana civakî ji ber ku peymana civakî me got li dijî desthilatdarî ye Nenavendî ye. Yekî ku hişmendiya xwe navendî be wê çawa hindir di peymana civakî de wê karibin pêk pêk bînê ye. Ev yanî esas in yanî. Wek têkilî xwe, eleqatê xwe bi hemû pêkhatiyan re, bi hemû olan re em kanibin yanî naskirin bidin. A din e esas hemû pêkhatiyê di hindir Bakur û Rojhilatî Sûriyê de Yanî ku esas em bigirin eno têkilî me û eleqatê me têkilîne îstratejî ne, ne ku tektîkî ne yanî em kanibin ino hemû pêkhatî û hemû olên ku di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de di vê peymana civakî de karibin para wan heye û hemû mafên pêkhatiyan jî di hindir peymana civakî de hatî parastine, hatî parastine. Vê jî em kanibin yanî xwedî lê derkevin, xwedî li peymana civakî derkevin. Ev jî di riya civînan re, di riya perwerdan re em kanibin bîtir peymana civakî bi cih bikin û em kanibin di vê merhela hana hesas de a îro ku çareserî di hindir di Sûriyê de roj bi roj aloziya wê Sûrî kûr dibe ye yanî em karibin têkilî xwe hîn bîtir fere bikin ne di beşê Bakur û Rojhilatê Sûriyê tenê de. Di bajarê ê ku di bin destê desthilata rejîmê de jî em dikanibin têkilî xwe fereh bikin, em dikanibin eleqatan bi hemû bajaran û hemû mihafizatê ê di bin destê rejîmê de jî dikanibin têkilî xwe fereh bikin yanî em bi gel re bi civakê re yanî peymana civakî peymana me peymanekî civakî ye em dikanin bi hemû civakê re têkilî xwe çêbikin yanî Yanî pirê û cisirê di mabêna civakan de de û pêkhatiyan de em kanin dirêj bikin. Yanî em xwe dorpêç nekin di hindir Bakur û Rojhilatê Yanî yanî pirsgirêka Sûriyê ku nê çareserkirin em jî parça kin. Peymana civakî jî vê dibêje. Çareseriya me di hindir Sûriyê de ye, hindir Sûriyeke nenavendî de ye, hindir Sûriyeke demokratîk de ye. Em kanibin Têkilî xwe bi partiyên siyasî, bi rewşenbîran re, bi serokên eşîran re, bi hemû kesên ku civakê temsîl dike, em kanibin têkilî xwe vê re çêbikin, çi di hundir Rêveberiya Xweser de hem çi di dervayî Sûriyê. Rast e Birêz Bekir, Birêz Bekir hinek wextê me teng e ji bona wê em vegirin cem mêvanê xwe yê li Ewropa jî birêz Skype'î. Birêz Muslim niha Birêz Bekir Hac Îsa jî anî ziman gelek xarên girêdayî hevpeymana civakî di meselê avakirina civakê, di meselê tenzîmkirina civakê de, meselê rêvebirina civakê de. Na hûn jî ji derve dimînin. Ez bawerim we we hem destpêkê anî ziman ku ev hevpeyman xwend, nîqaşê wê, danûstandinê wê çêdibin. Niha ji derve xwendina vê hevpeymanê çawa? Çawa tê meyzandin? Gelek alî hene, belkî gelek alî hene vê hevpeymanê jê em bêjin zêde belkî naviroka wê yan jî wek hevpeyman belkî milê wê neyênî jî dibînin. Hinek jî milê erênî jî dibînin. Gelek alî hene. Xwendina ji derve yanî wek hûn lêkolîna we ewa we şopandina we xwendina ku tê kirin ji vê hevpeymanê re çawa ye? Dengvedana wê ji derve yanî. Bi rastî yanî mero çiqas bibêje bê wate ye ku ew qasa bihêz deng veda. Ji ber xalên wê hemî xalên terozî bûn, xalên ku dikanibû mafê her kesî û pirsa kurdî û rewşa kurd û taybetmenda Pirsgirêka Kurda Rojavayê Kurdistanê di ber çava re bi rengekî baş û zelal derbas kiribû. Wekî me got berê kesên beravêtî êrîşî dikin dibin bêbextiyên cûre cûre de dibin bêbextiyên ku cî xwe tune. Lê xelk em dinêrin yanî gelek li ser medya civakî em dişopînin. Nivîsandin hatine serkirin, weşanên zindî li ser hate vekirin, guftogo me dî çêdibe, yanî bê mijara rojeva vê demê xelk lê dinêre bi rengekî erênî ji ber ku Sûriya Demokratîk herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê xwe li ser erdê ji roja zayîna wê de û di wê rewşa awarte de di wê rewşa ser de xwe dêlikirin da ku ew çareserî ye. Ji bo vî hewî jî gelê Sûriyê baweriya xwe bi tu aliya nê. Yanî kê baweriya xwe bi were ew kesên ku diz û û talan û hevkuştin û Sûriye ew kirin ya û Esedê ku ji bo ew ê bû. Lê hêza Sûriya Demokratîk a ya ku hemî pêkhatên Sûriyê kirine yek, dikanibû xelkê Sûrî gî rêzgar bike, dikanibû wan biparêze, wan rêxistin bike û eva zagona herî dawî weke peymana civakî ya bi serkeftî ji wan re bînê bê. Ji bo vê ew yanî tiştekî gelekî bi serkeftî û xelk li vê derkê gelek li ser wê diaxive û gelek jî piştgiriya xwe tînin tê. Di aliyê kurdî de ez wek kurdekî lê dinêrim ji bo pirsa kurdî û rewşa ku em kurd tê de derbas dibin û hêz û peligên dest me kurda de Bi rastî gelekî bi serkeftî ye. Gelekî bi serkeftî xaline gelekî di berjewendiyê me de. Di aliyê wek ino Sûrî de dîsa jî hevgirtiye tu dinêrî ew xalên wê dêlê ku em bi hemî pêkhateyên Sûriyê dira bi rengekî aramî û biratî jiyan bikin û ev ya jî bibe wekî dibê bibe rêver ji me re ku nakokiyek derkeve ku em lê vegerin bibe lêveger çareseriya pirsgirêka me bike û navdewletî û di aliyê siyasî û di aliyê ewî de jî yanî hemî ew di ber çava re derbas kirin di aliyê teroziya siyasî ya navdewletî. ya herêmî, pîvanên navdewletî hemî tişt di ber çave re derbas kirin. Ji bo vê serkeftina û ava xalên hane merotkanê nav lêkê xalên pîroz û zanistî û li gorî berjewendî gelê Sûrî, gelê Sûrî li ser vî esasî daket. Lê ev diz û bêbextan rabûn ji xwe re Sûrî dizîn û talan kirin û bi piştgiriya dijminên azadiyê û demokratiya di Rojhilata Navîn de êrîşî xweseriya demokratîk dikin. Lê gelê Sûrî gihîştî wê baweriyê ku çare cem xweseriya demokratîk e. Tevî em dinêrin jî ev êrîşekî gelekî bi hêz û bi xurt li ser sosyal medya, li ser ragihandinê, li ser kesên hane necetperest ji hemî aliyên din û ji Kurdên hane xwe firotî ew ên hane tenê li li sendeliyeke hane tuneyî digerin wana jî me dî bi çi awayî êrîş dikin. Wekî birêz Mezlûm Kobanî îro hevokekî gelekî pîroz got, eva opozîsyona ya ya tê naskirin ya ku bi derve de girêdayî ya koalîsyona Sûrî ku Kurda jî hin Kurdên beravî dijî xwe de digire û ew Erebên hane dijî xwe de digire. Eva kesana ti projeyên wan tune ne, îdina li dervayî terezuya siyasî û pîvanên siyasî Sûriyê ne tişek dest wan tune. Helbet wê va kesana êrîşî vê projeyê bikine. Helbet ji ber ku yanî di rewşekî şer de yî tu. Ewropa piştî şerê cîhanê duyemîn 20 sala ji wê êşa şer ji xew re bû, ew birînên di canê xwe de xwe jê xelas kir. Lê tu were tu nav şer de bî. Deh sal te di nav şer de hatibî dinê tu zayî bê û tu di nav şer de jî te xwe ava kir û bi hêz kir û ewqas serkeftin tu bala xwe bi Rojhilata Navîn de û rewşa wê de û Birêz Mislim demê me hinekî demekî demê me hinekî teng e hûn karibin milê gotinê xwe komî ser hev kin ew bikin baş. Yanî me rot kanibe bibêje gelekî bi serkeftî ye tevî di wê rewşa ku Sûrî tê de deh sal ne şer şer dorpêçkirin û û kesên ku li hember demokratiyê, azadiyê, wekheviyê dixwazin rê li wê bigirin, tevî vî tiştî jî hemî bendav dikanibû bişkênan da. Ev ya îro bî rojeva xelkê me li vê derkê derve û xelkê me yên welatparêz û yên aştîxwaz û yên jiyana hevbeş bi hev re dixwazin hemî kes piştî wê digirin. Baş were kek û Xwedê ji te re. Em derbasî cem mêvanê xwe bi Bekir Hec Îsa bibin. Em dixwazin pirsekî xwe yê dawiyê ji birêz bikin. Niha ev hevpeymana civakî yanî min çiqa nîqaş kê hinekî berfire ye. Ne bi heleqekî ne bi deh heleqa têrê nake. Hevpeymana civakî wê karibê çareserkirina pirsgirêka civakî yan jî pirsgirêka heyî bikê. Yanî çareseriyê bi xwe re bîne. Hevpeymana civakî wê karibe çareseriyê bi xwe re bîne. Yanî niha di peymana civakî de gelekî yanî peymanekî bihêz e, peymanekî pirsgirêka hemû pêkhatiyan û hemû olan û hemû partiyên siyasî ê ku çi beş îro di hundir xwe de kom dike. Yanî di warî nezerî de peymana civakî em kanibin li astekî gelekî pêş e. Lê li li ser erdê li li me dimînî, li partiyê siyasî dimînîn, li rêveberiyê dimînîn, li gelê me dimînin ku çiqas em kanibin xwedî li peymana civakî derxin. Yanî îro peymana civakî bi rastî wek rewşa me di hindir rewşa Sûrî de peymanekî demokratîk e ji bo Sûriyeke nû, ji bo pêşeroja Sûriyê hemû tişt tê de hatî zelalkirin e. Êdina em kanibin di warî pratîkê de hemû partiyên siyasî, hemû gelê me, hemû gelê me ji derva ku kanibin rola xwe em bilîzin. Ez bi hêvî me û ez gelek hêvî dikim ku wê peymana me civakî wê kanibê ev sînorê ku li dor me hatî dorpêçkirine ku îro îro em kirine di mabêna çar hêliyan de tehdîdatê dijmin û ê çetan ez bi hêvî me Peymana me civakî bi rengekî xwe yê demokratîk û kanibê wê vî dîwarî biçirîne ji ber ku em jî xwedan hêz in û em bi hêvî ne hêzên navnetewî û dostê me û ê ku hevalê me ji derva ku kanibin xwedî. li peymana civakî derkevin û ji ber ku ku em xwedî lê derkevin û em di warî pratîkê de xwedî li peymana civakî derkevin, xwedî li hêza xwe derkevin, ez bawer im pêşeroj pêşeroja me ye wê dema ku ti Çareserî di hundir Sûriyê de tune ne, hêviya gel gîl li me ye, hêviya gelên Sûriyê ji vir hetanî Siwêda, hêviya gel bala wan li ser proja Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Îro em tewre pêşketî ne, em bawer in û em bi hêza xwe jî bawer in, bi hêza xwe ya siyasî jî bawer in û bi hêza xwe ya eskerî jî em bawer in û em xwedan proje ne jî û xwedan peymana civakî nine, em e bi van kanibin Sûriyeke nenavendî, Sûriyeke ji bo hemû gelê Sûrî em ava bikin û ez bi hêvî me ku gelê me yê Ewropa jî ku kanibe rola xwe bilîze. Hevalên me ku koçber bûyî çûyî Ewropayê ku rola xwe bilîzin li wê derê ji bo têkilî xwe, eleqatê xwe bi li wê derê bi rengekî diplomasî kesên ku îro rola xwe ya siyasî li Ewropa heyî ev eleqatê xwe di xizmetî Bakur û Rojhilatê Sûriyê ke em hêvî ne gelê me Tevî ku derketiye derve gerek xwedî li meşrûa xwe, xwedî li welatê xwe derkeve û em serkeftinê ji hemû gelê me re dixwazin. Birêz Bekir Hac Îsa endamê Encûmena Giştî ya PYD'ê em spasiya we dikin ku bûn mêvanê bernameyê me. Her wiha birêz Muslim Ehmed çalakvanê siyasî em spasiya we dikin ku bûn mêvanê bernama me. Temeşevan hêja em vê dê gihain dawiya bernama xwe heta bernameyekî dî her şad û bextewer bin.